Dibêjin rojekê Seyîdê me Hezretî Hesen û Husên radiyallahu anhuma ji hevdi xeyidîn. Hezretî Hesen ji ber ku birayê mezin bû li benda Husên ma ku were ziyaretiya wî ya. Hezretî Hesen sê roja pa birayê wî ya Husên nehat. Roja sisiya ew çû cem birayê xwe. Hezretî Hesen got ma birayê min, em her du jî tornê Pêxember sallallahu aleyh ve sellem in. Ma te nebihîstî ku kalkê me Hezretî Muhammed sallallahu aleyh ve sellem got, Misliman ji sê roja bîtir ji hevdi naxeyidin. Hezretî Husên got, Belê kekê min. Min bihîst. Ma te jî nebihîstiye ku kalkê me Hezretî Muhammed sallallahu aleyh ve sellem got, Du Misliman wexta ku ji hevdi bixeydin, kîjana her cem ê di xêra mezin ew qezenç dike. Tu birayê min î mezin bû. Min xwest ku xêra mezin û pir tu qezenç bike.